salon kazı da germa da sok kadar karo de mere dolar زادو قربات دولانی کن دو فاضل بوتي هر زمان ده سلطان ملدور بوتي ادي هر جب سلطان ملدور هذه الناظر بله از ده مجدارا 1984 da Bitlis'e günde simek hatime dünyayı. Haya hafsaliye kwa legund bum. Pişti hafsaliye kwa b'malbatı derbası bajara tatwane bun. Lewji min dibistana a pişin saratayı navin lise hamul vurxwant. Haya zanengehi. Zanengeh ji 2002 anda min zanengeh Marmara'yı beşa boriye xwant. حفظ سالجي لدياربكر يعني شو حياة حفظ سالية خواز لقند بوم حياة تاني بولا يكم لقند خوانت مضبطة من كاري چاندني تكر باوي من جغيني چاندني يجي كاري إنشاءتان كاري نجاري شفروش تخبطيا دمم لقند بون كيف باوي مهيش حياة قند ندهات تخواز إلا يجي دناف كارين چاندني دركوه تخواز بطيبتي كارين نجاري بكه جبروی ام نوتو یکان دا ام درباس باجره تطوانی بون و چاقه باقی من تطوان کاری خوی نجاری دوام کر لبر جیم جهیدی دی adapte باجره مزن بون پچکاتیا من دا لگور مزنا از زاروکا گلک فقیر بومه بدنگ بومه ام بیجن هر عنده فقیر بوم بیامن حیا زانگه یجی بردوام کر نها دما شخام لگوند بون و چاقی ام تنه تخواد گو کرد ام تنه هن جغری متسک نت زانیا دما ام درباس ناف باجر بون ناف باجر تدی ترکیه و کردی دناو هف دبو چاقی ام کتن دناف بیجن دو دلین نقاشن دشتنوها بالا باوی میجکشاند کو مسئله کو هیا و چاقی باوی من مخابن هیدی زمانی مالباتما هیدی کر Türkiye, jibuku em zubzu adapte dibistanên Türkiye û bajarê mezin bibin. Heya em bêjin lîsecî miqedant alî Kurdbûnê ve min ama bêje tu tişt hîs nedikir. Belê min zane ku ez Kurdim û Kurdiya min jî gelek kêm bû. Heya de me ez çûm zanengehê. Aras beriya zanengehê hîdî ew kirêcan de hundirîm de çêbû. Lê weke em bêjin ne Kurdbûn bû, bêhtir mêla siyasî bû. Kurdbûn bi zanengeh di sala yekem de bû. Dema ez derbas zanengehê bûm. Min got divê ez ji bo Kurdan hin tişt bikim. Pîşî li pey xebatên siyasî ez çûm paşê min xwe di hundirê siyasî de baş nedît. Çünkü têra min nedikir, têr nedibûm ji meseleyên siyasî. Min got divê ez pîşî zimanê xwe hîn bibim, çanda xwe hîn bibim. Ji ber wê 2004-5 da dest bi hînê Kurdî ez bûm. Min got divê ez pîşî Kurdî hîn bibim. Çûm Enstitûya İstanbul, mamosteyê Mevlût Ayqûçê bû çaxê pîşî min ji wî ders kirt. Ji vir şûn da heya niha ama ez bêjim heya heyata min a pirtûka Kurdî bingeh tev li wir bi biryara min a li wir a ku min li wir got ez Kurdim û divê ez Kurdî hîn bibim û heyateke Kurdî bijîm. Ama bêje 14-15 sal ez xwe Kurd hîs dikim û heyata min jî li ser Kurdbûnê yana. Di komên ciwanan da destpêkê de tabî nav wan da bûm hevalê min ji wir gelek hebûn lê bala min kişand ku rastî ez ji wir têr nabim. Çünkü tiştekî çandinî tune bû nava wan da bes hin çalakiyên siyasî ji xêrî tişt nebû lê biya min ev ne doz bû. Doz destpêk ziman bû, doz destpêk Kurdbûn bû û hestiyeta Kurdistanî bû. Bo min ji ber ez hîdî ji wir vekişiyem yani min ji wir vekişiyem û min ji xwe re komek nû kir kesên ku Kurdî diaxivin ku Kurdî re eleqedarin. Çünkü ev bêhtir bala min dikişandin, ev bêhtir bo min doz bû. Yani ji bo ku Kurd tevayî xwe wek Kurdek hîs bikin
جملاتك جدا هیس بکن جت ترکیه دوی بری هر تشتی زمانی خوا بپارزن افجبو من بو دست بیکک به شکلی 2004 ور و به ادبیات و به هیمبونا زمانه به زمانه و حیات خوا بردوام تک یعنی وقت میگو 2004 انجی پنج بانا tam نبیرم من دام از شمنستی استانبول ور من دست به کردی کر asta düyem yani Kurdiyem gelekim bu piştivi hidi dedi derdor zedetir bu kesin ku Kurdiyle alakadarım bağlamın kişan hatta İstanbul şaşna bim belki medya kitabı bir nizanım men mesela uçağı kitabı ki Kurdi min dit hamın çen saat ha tamaşa kır mugo avçı denivise çi az gerek şaşma salak madde kütüphane mı daji müje film nekir paşi havale ki müje Kurdi rojava bu min rojbunayı da diyari kir جور اصلا دست بکر کرد بینم باشه yani az bizim hayat guzaranga ji qediya ji gayne himbuna kurdî ji gayne rezmanê tu xebatê min tune bû piştî ku me zananga qedand xebatê min a li ser rezmanê dewam kir xwast pêş bikim bêhtir kurdiyîn bibim zaravayên din jî heya zedekî û soranî jî paşê ku ez hatim Amedê بريوز البنك يتشغليا البنك الجوري خو يرنديت يعني الجور دليل منه متقول دبيس كاريكي دناب جواتي دابكم كاريكي كردي بكم üçay xeyalam dugaz de beşa Kurdi da bim vekli kolinerek beşa Kurdi da çünkü xeyalam tüm liser zaman bu paşi 2014 bu yaşashna 2014'dan da ana 2013'dan da liver de fuara tuyabeda وشانخانه پیوند و روپر لبو تکیلام بواره چه بو لیور با آوسته تکیلام هیدی چه بو لیور کمک خواندنی بو کلیبا خواندنی دیاربکر 2012 بوان را هیدی حوال من در دور من اکو به ادبیات علاقدار دبن هیدی چه بو لیور ما به هفرا خباتک چکر ما کوارک در خصب ناوی و جورخنه 2013 ور و شش نبم جور خبات من دست بکر یعنی بو به جورخنه شپاش جوی کومی گله کوار درکت کن درکت زارما درکت بو بنگش بو ما و حوال منی چاغی گلک د قاطع کوریه هاتن جیه کی لیور هیدی او بنگه چیبو بو من حیاکو روجک پشتیکو من بشا کردی لیسانسا بلند خوند حیاور نشکه و ام بیجن جوان حمود تشتم پرتکا کردی آوا با 2014 دا مدام دست به کار کردی کن تقاض یان دبن زمانزان یان چی هلبسان چیروک دنویسن yani ali zamanzani ve şu ticari aslında pspore karaki olsama le çen caran ve çirok o helbest min cerband yek de gotarji min cerband helbest hiç alakamı tunu le çirok min çen caran nivisiye cerbandiye le tabi nahatiye çapkırın yani ne duyu astedaya le astxazım sebebleri tabi işte olsa çapkım şu kapıştı kumun dest bir kare pürtka kurdikir anji başangeri kir şu hiç vakit tunaku merif binvise ancak dosyayı kuverim merif buxuyna yani jivir şunda ji sabarojda te au hast hündermede hebez bikar ben binvisim ve nizanım le anha yani berhem kimin şember tunu gotari min hanen çanhab nivise min hana yani kovaranda yaktudu le osa vek produktun ana yani avcı vek mi got ev bengaha kumun zanan Enstitü İstanbul 2004 Pencan da men giyet hayavi dönemi 2004'da bu merdin min beşa Kurdi lisansa birend beytens qadand derbası salekşunda avane min abi bites kazançkır deme jur ve geriyem reda bu yani şavkniş ke reda ha de mecimi da haniş şavta go vallahi yek o heye de best kaz dagrim beriya yüce şamen vek nunertiya و جورخنا من بلافت کر یعنی وک کدک من دا بیشتر پیوند نونرتیان لورمت کر پرتوکیان بلافت کر روپل من پرتوکیان بلافت کر هیدی اف جبو مو تجربه یک 2014 دا مگو بالای که های تقاض دویاز بکم حتی وچاقز زوجاندی جبو مس خانم خوی چای گریم مگو oda zarok vala bike مگو از بکم دپو گو تین چی بکی مگو از ور پرتوک بفروشم او şaşma paşe yek damaz neremeci binave mirza kare tekniki de neranha
از بیراز شبری مگم میرزا زکاره کی وها بکم تو چو پیش نیاز کی ورم به هفرا بیکاره بکن تو جب بشیریک حتی وچه جمله گفت گو آب افکار نامش نابه تیستی ها نفکره yani di Kurdî de mesele ki hat tu bazirganiya hat tu ne karî ser bike em karê leyzê bikin leyzan bifroşin ser e-ticaretê min got ez leyzan hiç fêm nakim ama ez ji kitêban baş fêm dikim were te alîkariyan bikin vî karê bikin got tamam hiç sorun ne ji te alîkarî bikim 2014 meha Haziran tabax 3 axî me ev biryarda em hîdîn ser nav fikirîn em nav çi deynin me gelek nav dît vek epirtûk.com ve kürtçekitap.com ve gelek navên xweşiktir ji dît aras li tev girtî bûn lê malper tune bûn. Me li ser lêkolîn kir derdorê xwe şêwirî me nav çi deynin herê dawî me got bila pirtûka Kurdî be ama bêje belkî bi sedan nivîskar û weşanger ez şêwirî miçaxê aras miçaxê sedî not baweriya wan jî nedihat yani ne tenê şîrekên min yin weşanxana jî baweriyan pê nedat ji xêynî çend kesa gelek yan digotin ji me dest bi karekî wa kiriye em ser neketin tu jî zor ser bikevî ya min got ez vî karî bawerim çünkü valayek wa heye bi pismamê xwe û bi Mîrzayê re bi hevra 2014 meha îlonê me dest bi xebatê teknîkê kir nav ji me nav stand pirtûka Kurdî distê me wisa me lêkolîn kir kredî kişand من derdorî 30,000 kredî kişand bû min ji bo vir xerç kir paşê me hesabê xwe me diya civakî vekir em bêjin hîdî di nav nivîskaran re min piştgirî dixwazim got em ê îlan bikin piştgirî bidin yani wek altyapıya wir min amade kir mala wan ava gelek kes wek Davut Rêbuhar Songül ya xwediya avestayê bi vî rengê Abdulhakim Qartal heye jî bu avan alîkariya min kirin taybetiya aliyê ziman ve jî Kekroşan lezgîn zazakî de piştgirî da min bi vî rengê hem kurmancî hem zazakî İngilîzî û Tirkî sê çarmeh me kitêb bar kir çar zimanan derdorê 1200-1300 kitêb me stand yek çarê de malê jî min odaya zarok min kirbû tevref min li vir destpêkê da difrot odayek 6 metrekare bû serî ocağa 2015'dan yekê ocağê de me îlan kir ji piştî ku me îlan kir ez em li ber me kompîterê vekir me gorim binirin çi were çi guherîn çi be çünkü em çend hefte dinirin tev hejmarên wir 000 yani tu guherîn tune em li benda siparîşî me gel û me tiştekî rast çekiriyan çêne kiriye yani tu millet were bistîne nestîne sen bendîman çend saet berê varê siparîşek hat notu 4 milyon beşaş nebim hem kelacam mun me got li vir çi dinivîse filan guherînek çêbûye her hal sipariş hatiye me têqand siparîşek ji wanê hatibû em kêfxweş û me got eda sîstem dimeşe sorun tune wisa me gazî roja me geran ku me got şikereme xwe jî piştgirî bidin mala wan ava hemû jî piştgirî dan hem nivîskarê me hem weşanxanê me rojnamegerên me bi vî awayî em 5 sala karê xwe didomînin bu çağı min risk nedidît arast piştî ku min vekir pênc me şunda hin riskên teknîkî û hin riskên siyasî min dît ji ber wî jî zû em ji mal derneketin em nîzî 3 sal li mal man pîşî mala min da paşî me tenê xaniyek tenê ji bo pirtûka Kurdî me girt paşî têra me nedkir û daxwazên sokî jê bû digotin îlla em werin ji wir jî bigirin piştî darbeya Tirkiyê me biryar da ku em ji mal derkevin bikevin di nav Sûkê yani ew rîsk her daîm heye mesela 2000 me vekir 4 meşûn da sîteyê me hate hekkirin 4 meşûn da hate hekkirin û çaxan bê tecrübe bûn em ji wî tirsiyan jî ku em bên hekkirin jî lê me dîsa sê rojan da malperê dîsa çalak kir anha û tirs tune yani gelek keme yani aliyê teknîkî ve em natırsın aliyê siyasî ve heyana tutuş nehatiye serim em nizanin yani dost heyana aliyê pirtûka Kurdî ve hiç nehatiye gelek carê em dibînin ku kesin ku em ji wan guman dikin têne vir ihtimale belkî lêkolîn dikin tên tiştên acêb person diçin ama heta niha aliyê fermiyet ve xwe tu kêmasîmetin her tiştê me fermiye lê aliyê devletê ve aliyê em bêjin siyasî ve heyana tu sorun me nedît yani çêne bûye
Yani ji vir şuna tahmin nakim çê bejî çünkü di meseleyên ên di sê sala ku li Kurdistan qewîmên li Sûrê, li Cizîrê, li Diyarbekir, li Cem me bu çaxî tutuş çênebû ji vir şuna divê çênebe yani anha tirsekî me olsa tune yani kêm gelek kêm. Li Bakur yani sedî 95 Kurdin. Taqaza sedî 95 Kurdin. Ji xwe ku Kurdî jî dixwînin. Tabii kitêb me ne tenê Kurdî ne yê Kurdan re eleqedarin. Derbarê Kurdan çi ziman hebe ne tenê Kurdî tevayê henin. Lê ku li me dişopîne ku ji me distîne Kurdin. Pirtûkfiroş me din jî yani ku Kurdî difroşin. Mesela li Mêrdîn çend hebene li bêjin li Wanê hene, li vir hene, li Stenbol hene. Ew jî henin li piştî meseleyên ku Kurdistan qewîm û şer qewîmên gelekî wan girtin. Hinek girtin, hinek jî kêm kirin pirtûkên Kurdî. Kêm difroşin. Çünkü hem tirsin hem jî bêjin krîz heye, ji ber krîzê ew jî mecbûr hêza xwe didin kitêbên ku kîjan zet tên firotin ku bikaribin îdarekirina wir bikin. Weka îstatîstîk em dikarin bêjin li Kurdistanê herî zêde ji me Alî Mêrdînê, Alî Şirnexê, mesela Diyarbekir bajarek mezin e, yani belî standin baş e li vir lê Kurdî standin kêm e. Alî Mêrdîn û Şirnex bêhtirin ji me distînin. İstanbul, ew jî Diyarbekir bajareke Kurdan li wir jî gelek daxwastên derveyî welat li Swêd, Swîsre û Almanya, Amerîka ji baş e. Li wir ji wan deran jî gelek daxwastên yek ku ji derve tên sedî nûh pirtûkên derbarê fêrbûna Kurdî ye ji bo û pirtûkên zarokanin yek ku ji derve tên bêhtir wîsanin li vir bêhtir dîsa fêrbûn lê derbarê tarîxa Kurdan Kurd bêhtir ez miqê wî me rahat dikin çünkü bêhtir ew ji me tê xwestin û Kurdî jî em bêjin roman, çîrok gelek daxwazên van kitêban henin. Xeyalê min mezin henin lê xeyalê min herî mezin ez dixwazim her daîm xwe pêş bixim hilberînim û di Kurdî de û di Kurdistanê de bibim em bêjin peyamerê girîşimciyê herî baş yani ez bixwe wî îtayê her daîm hereket dikim. Nîzî 5 sala jî 6 sala jî ji bo vî ez dixebitim ne tenê di qada Kurdî de ji bo Kurdan hema çi jî be û kesên ku bixebitin jî wek piştgirîdayîna wan jî yani ez dixwazim bibim pêşengek di vî meselê de kesên ku Kurdî de Kurdan re ji Kurdistan re tiştek bike bixwaze bike ez dixwazim yek ji wan bim û belkî herî baş bim. Xeyala min a duyem jî ku ez dixwazim mesela xebatek di vî çerşeveyê de bikim ku kesên ku dixwazin Kurdî re an jî Kurdistanê re hin xebatan bikin ev îhtimale edebiyat ve îhtimale ziman şano belki sinema ez dixwazim tiştek bi vî rengî ava bikim bi ciwanên Kurdan re an jî kesên ku me jî wan dixebitin dixwazin hin tiştan hilberînin dixwazim bi wan kesan bînim cem hev û piştgirî bidim însanên bi vî rengê xeyala min a duyem jî tabii ki ev ji xeynû yan çend xeyalê min din henin ew bêhtir taybetên şexsînin yani ew bimîne jî dibe. Yaşa solun kazı germanı zop kakıdı harım kırı. Ne demre duru varı.